Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Enekesê doh hejmara sifir ji rojnameya xwe derxist. Rojnameya Enekesê rojnameyeke siyasî, civakî û rewşenbîrî ye, ji nih rûpelan pêk tê û ji aliyê Ofîsa Ragihandina Encumena Niştimaniya Kurd ve tê derxistin. Du mijarên sereke di hejmara sifir de, di rûpela yekem de hatiye, Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û astengiyên qonaxa bê. Ev serdêre sereke ye di destpêkê de ku behsa civîna Desteya Serokatiya Enekesê bi beşdariya Ofîsa Peywendiyên Niştimanî û ya Derve û nûnerên Enekesê di nava Desteya Siyasî ya Tîlafa Opozisyona Sûriyê de û Desteya Danûstandinên Sûriyê dike ku rewşa doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê û helwêsta Encumena Niştimaniya Kurd derbarê şerê Tirkiyê li ser Efrînê zelal dike. Di rûpela duwem de daxuyaniya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê derbarê êrîşa Tirkiyê, binpîkirinên mafê mirovan û zagonên navdewletî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û berdewamiya PYD'ê bi tometên bê serûber ji ENKS'ê re û kelemên ku dana li pêşiya xwecihiyên wê bo piştevaniya Efrînê wek serdêr cihê xwe girtiye. Her wiha mijarên pir giring di her heft rûpelên din de di nav wan de gotar jî hatine belavkirin.